Li Mehserta Mêrdînê ji bo parastina hevsengiya xwezayê gaveke din jî hat avêtin bi beşdariya ji rêvebirên navçê li devera Bafavayê 250 kew hatin berdan. Armanca projeyê bi xêra kewan xurtkirina hevsengiya xwezayê ye. Li herêma Mêrdînê ji bo parastina hevsengiya xwezayê çalakiyên cuda tên kirin. Şaredarî û qaymeqamiya navçeyê jî piştgiriyê didin xebatan. Yek ji wan çalakiyan jî li navçeya Mehsertê hat organîzekirin. Di çarçoveya projeyê de ekîbê Midûriya Parastina Xwezayê û Parkên Neteweyî kew hatin berdan devera Befayê. Em li taxa Mehsertê Bafawa ne û şûrê Rişmilê. Wê derê wek berê em kewa berdidin li dua wela wek berê wilo hem canlizind bibin hem jî dua çeştemiş bibin. 250 kew yeko yeko hatin berdan xwezayê. Bi van kewan tê xwestin ku hevsengiya xwezayê bê parastin. Belê temaşevan guhdarên îja.